Belê ez ê niha biçim cem Serokê Berê Îtîlafa Opozisyona Sûrî Hadî Elbehra ku li vê derê li Hewlêrê ye. Wê beşdarî konferansa Navenda Lêkolînên Rûdawê bibe ku îro li Hewlêrê dest pê kir sibê jî berdewam dike. Birêz Elbehra dem baş tu bi xêr hatî. Bi xêr hatî Hewlêrê, bi xêr hatî Rûdawê. Gelek pirs hene ez dixwazim li gel te bêguman ji te pirs bikim, munaqişe bikin. Ji Esed ji hevpeyvîna Esed dest pê dikim. Esed dibêje ew çekdarên ku li Helebê şer dikin terorîst in, wezîfeya artêş û hikûmeta Sûrî ye ku wan sivîlên li Helebê biparêze û êrişî wan terorîstan bike. Hûn jî dibêjin hikûmeta Sûriyê sivîlan dikuje. Çi dibêjî li ser vê hevpeyvîna Esed? Raporteke ciyawaz cuda ye ji rewşa ku li ser rûyê erdê tê dîtin. Rewş bi xwe li Sûriyeyê behsa xwe dike. Heya niha 500,000 şehîd hene ji nav wê ku li ser destê rejîmê hatine kuştin. Nêzîkî 90 ji sedî 10 ji sedî yê mayî jî ku hatine kuştin ji tevahiya aliyê tevahiya hêzên din çi Rûsya be çi DAIŞ be çi Nusra be û hêzên din hatine kuştin. Encamê de ev axaftinên Beşar Esed ne ew dixwaze ji rewşa jiyana rojane xwe bireve û bêje ku ew pirsgirêkeke serekî heye û xwe xirke. Yanî hûn Ew çekdarên li Helebê şer dikin hemû girêdayî îtîlafê ne yanî hêzên lîberal in weke ku Amerîka û yanî hêzên hevpeyman nav li wan dikin ne terorîst in? Hêzên li nav bajarê Helebê piraniya wê ew hêzên nerm in û miyanrew in, nêzîkî heşt heta 10,000 çekdarên li wir hene, di piraniya wan hêzên nerm in, tabûrên îslamî ne, ew piraniya xelkê wê deverê misilman in, îslamî ne, ji ber vê yekê ev hêz wisa ye. Hejmareke kêm heye ji Nusra, hejmara wan jî wek Neteweyên Yekgirtî di raportê xwe de dibêje, ji 500 çekdarî di navbera Baş e birêz Elbehra hûn destêwerdana artêşa Tirkiyê di bajarokê Dabiq û Babê de çawa dibînin? Meselen îro Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dibêje piştî Dabiq em ê derbasî Babê bidin û em guh nadin kesekî yanî kî ji me re çi dibêje bira bibêje em berê me li Babê ye. Îtîlaf helwesta wê çi ye? Wek tu dizane Sûriye û Iraq niha bûne qada şerên tevahiya hêzên navdewletî, hevpeymaniya navdewletî heye ji zêdetirî 60 welatan di nav de cihê xwe digire, hevpeymaniyek navbera Rûsya û rejîma Sûriye û Îranê û milîsên nehikûmî hene, tevheviyeke serbazî û leşkerî li van welatan heye. Tevahiya ev welatê ku hatine çima hatine? Hatine da ku berjewendiyên xwe yên rasterast biparêzin. Tirkiye jî li dewleteke li ser sînorê Sûriye û Iraqê ye ji ber wê yekê bandora herî zêde li ser Tirkiyeyê dibe. Tiştê ku hatiye ragihandin ji aliyê Tirkiyeyê ve ku ew wê beşdariyê di şerê dijî DAIŞ'ê de bike û hevpeymaniyên navdewletî jî bi firokeyên xwe beşdar dibe. Wek em dizanin DAIŞ li wê deverê dest danîbû ser devereke berfireh û artêşa azad jî pêdiviya wê bi alîkariyekê hebû. Ji ber vê yekê Tirkiye tekez kiriye gelek caran ku ew ê nav Sûriyeyê nemîne û ti giringiyekê bi wê yekê nade ku ew bo demeke gelekî dirêj nav Sûriyeyê bimîne lê ew hatiye ji bo berjewendiyên xwe biparêze û wan metirsiyan ji nav bibe bi taybetî hêzên reş. Belê tiştekî din yanî gelek alî Tirkiye bo yekê tawanbar dikin ku Tirkiye destê xwe dixe nava karûbarên Sûriyê ji bo meseleya Tirkmenan bide pêş meselen Tirkmenan bi cî dike demografiyê diguhêre meselen li Cerablusê Tirkmenan bêhtir dike quweteke mezin li wê derê xelkên din neteweyên din hemû piştguh dike mezhebên din piştguh dike. Hûn weke îtîlaf vê helwesta Tirkiye di cî de dibînin? Gelek propaganda û gotegot hene derbarê vê mijarê de. Me li rewşa Cerablosê şopandiye, lê tiştê me dîtiye wekû mînak Encûmena Xwecihî ya Cerablosê hatiye hilbijardin ji tevahiya pêkhateyên ku li wir bi cih dibin û jiyana xwe dibin serî li Cerablosê. Ti rênmayiyek ku tune ye ku Tirkman postên taybet werbigirin û mafê wan zêdetir be ji pêkhateyên din. Tiştê ku Tirkiye pê re bûye li Cerablusê ew ê ku xwest saziyên fermî careke din vejandiye û wan saziyan radestî berpirsan dike yên deverê ku van saziyan bi rê ve dibin, berê jî bi rê ve dibirin. Em hêvîdar in ku Tirkiye û tevahiya welatên ku niha li Sûriyê hene, Bi piştî nehiştina metirsiyan vekişe ku piştî Belê birêz li Behra em werin ser meseleya Kurdan û Rojavayê Kurdistanê îtîlaf pêwendiyên we bi rêveberiya xweser bi PYD tev demê bi vê sîstema ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye avakirin bi kantona re çawa ye? Pêwendiyeke çawa bi wan re heye? Divê berî her tiştî em bêjin ku em tev de wekû Sûrî, wekû xelkê Sûriye divê em danûstandine û diyalogeke niştimaniya berfireh dest pê bikin, dûrî ferzkirina nerînan bi hêza çekan. Çi aliyek bixwaze nerîna xwe ferz bike bi hêza çekan, Ew ne wekû rejîmê ye, ji rejîmê nayê cudakirin. Em hêvîdar in ku tevahiya birayên me yên Kurd û bi tevahiya pêkhate û nerînên xwe ku bi me re bin û danûstandina niştimaniya berfireh de beşdar bibin ku em bikaribin aştiyê pêk bînin û em nehêlin Çi aliyekî çekdar be yan ne çekdar be ku nerînên xwe ferz bike bi ser xelkê de, divê parlamentoyek bê damezrandin, bê hilbijardin û danûstandineke niştimanî hebe û em bigihên encamekê û nerîneke hevbeş ji bo birêvebirina Sûriyê û pêbend bin. Niha niha mixabin tiştekî wisa tune ye ku Danûstandin bi Rêveberiya Xweser re hebe, tu danûstandin bi Rêveberiya Xweser re tune ye, bi PYD'ê re tune ye, mixabin lê em hêvîdar in di paşerojeke nêzîk de ku birayên me û xelkên me li tevahiya deverên Sûriya ku bi lojîka hişmendiyê pişta xwe pêv girê din, pişta xwe bi çek vê girê nedin. Hemû Kurd, hemû Kurd li Rojavayê Kurdistanê li ser O federaliyê, federasyonê muttefiq in, li hev kirine. Yanî çiqas navbera wan de mişkile û tenaqud hebin jî lê li ser federasyonê yek deng in, yek helwest in. Hûn Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê piştgiriya îtîlafê ji bo federasyonê dikin yan na? Helwêstek heye ez hêvîdar im ji birayên me yên Kurd ku ew wek min got em nikarin nerîna xwe li ser hev ferz bikin. Belê niha birayên me li Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ew daxwaza federaliyê dikin lê da ku em bigihên wê rengê desthilatdariyê divê em di çarçoveyeke niştimanî de kar ji bo yê bikin ne bi tenê di çarçoveya Kurdî de. Heger em bixwazin bi rastî federaliyê pêk bînin, federaliyeke rasterast ku berdewam be li Sûriyê bo demek gelek salan, divê ew yek bibe sîstema herî baş ji bo tevahiya Sûriyê, ne bi tenê ji bo li gor rêzbendiyeke etnîkî û olî be û ew sîstema herî ektîv e ku dikare bersiva jiyana rojane li Sûriyê bide. û dikare tevahiya Sûriyê pêş Hûn weke îtîlaf, weke îtîlafa niştimanî opozisyona Sûriyê qebûl dikin ku Kurdistan yek welat e, bûye çar perçe, perçeyek jî li Sûriyê. Berê her tiştî em baweriya me bi yekîtiya erdên Sûriyê heye û yekîtiya gelê Sûriyê baweriya me pê heye. Baweriya me bi mafê birayê me yê Kurd heye ku doza wan divê îtîraf pê bê kirin û tevahiya mafê wan hebe. Baweriya me bi wê yekê heye ku divê tevahiya Sûriyê maf û erkê wan wekhev be. Dewlet li ser bingeha welatîbûnê û parastina welatîbûnê bê avakirin û ne li ser bingeha cudahiyê be. Dema em li birayê xwe yê Kurd dinerin û dibînin çi bi serê wan de hatiye, çi sitemkarî bi ser wan de hatiye, em hêvîdar in ku divê ew bêne qerebûkirin û alîkariya wan bê kirin û divê welatek bê avakirin di paşerojê de azadî tê de parastî be û rûmeta tevahiya welatiyên Sûrî tê de parastî be. Di encamê de çi nerînek hebe ji bo paşeroja Sûriyê em vekirîne ji bo her nerînekê ku danûstandin hebe li ser esasekî Mebesta min yanî weke cografî, weke tarîxî ji ber ku Saykî Spîko dizanî 1916 de Kurdistan perçe kir, Kurd perçe kirin, perçek perçeyek jî bi alî Sûrî ve hate zeliqandin ez bêjim yanî perçek perçek kete bin destê Sûrî. Weke tarîxî, weke cografî hûn weke îtîlaf îtîrafê pê dikin ku bi rastî jî beşek perçeyek li Kurdistanê li Sûriyê ye. Em vê yekê dibêjin û em hêvîdar in jî ku ew welatên Şamê vegerînin wek çawa berê hebû, Sykes Picot hat û ev dewlet û dever parçe kirin û ev welatên gelek welat û welatên biçûk ava kirin ku heya belê em hêvîdar in ku Careke din em vegerin Bîlad Şam, welatê Şamê bi wan bi wê rengê xwe yê berê got dihate birêvebirin lê bi rastî rastiya li ser rûyê erdê ew bi xwe ne wisa ye. Em ê nikaribin vegerin dîrokê û paş de vegerin. Divê em berê xwe bidin Hadî El Behre, Serokê berê yê Îtîlafa Sûriyê li gel min bûyî. Zor spas.